Em wek Encûmena Niştimaniya Kurd dam û dezgehê me li domnê dewleta Tirkî de ne bi rengekê fermî ne, tenê mumesiliya me li wê dirê di hundirê îtîlafê de ye bi rengekê fermî. Wekî dîtir ti danûstandin di navbera me û dewleta Tirkî de tune ne. Xas di aliyê emnî de, di aliyê wek dibêjî çûn û hatinê de belkî danûstandinên neqaba me û wezareta wa ya xariciyê de çêdibê wek cihe siyasiyê lê em ne mutehekim in bi erdê ne li vî milî ji ber wê yekê ême em nikarin ti dergeha vekin û me doz kir in û dergehek werê vekirin li Qamişlo, li Dirbêsiyê, li Dêrikê dergehek werê vekirin çûn û hatin tê re hebê ewa aliyê me xwest û li aliyê me jî ne em desthilatdar in. Ew cihetek heye desthilatdar e, îro ew di ber dergeha de xwe kiriye berpirs, ew karê bê bersiva vê pirsgirêkê bide. Yani ev suala tu min dikî ser xitmê û ser çira nîzamê naçin. Dewleta Tirk heta na tîra me hemiyê nake heta tîra bi xitma me bike. Ne me vegire de me vegire de Kurdistan yek parçe ye. Em tu tu astengî neqeba ey parçe Kurdistanê ne nînin. Wego nêrîn Amerîkan wevdê me siyasî herin, wevdê me îctîmaî herin, wevdê me iqtisadî herin her tiştê me vekirî bin. Ema gava nahêlin ew nahêlin. Ne ne tarafê me gava tarafê me tu mane rexme nîn. Dewleta Tirk nahêlin. Wextê hebên û de Erdogan ji xwe wextê tîra me bike bi jola Kurd Rojava ew jî beşek insan in şerê da DAIŞ û hirç û hov şerê wa dikin berxwedanê dikin xwazê xwe ji hirç û hova xilas bikin û yê herî alem niha di xuya kirin bêje DAIŞ dijminên insaniyetê hemiye Erdogan îro piştgiriya wa dike. Wê çawa alîkariya me bike? Wê çawa mecele bide em ew em birê in. Em em lê digerin bes nîne ew tişte. Heta Erdogan ser hukme û projeya dewleta Tirkî ev e wê çê nabin. Ema înşallah ba serketinên wan întixabên wan de em ser bikevin ji ber projeya me her kes fêm dike her kes yere ne ji Kurda tîne re. Ji ber niha li Ewropa serhildan çêdibin, Tirka de çêdibin, her derê çêdibin bêje em ê dengê xwe bidin HDP'ê ji ber Tiştên însanî ji her kesî re em înşallah em emelim Xwedê ser bikeve ev tiştê bêjin wê pêk bê. Tu mane rexme nîn. Bi rastî em wekû Encûmena Niştimanî Kurd li Sûriye em dixwazin ew dergehê fermî neqeba me û Bakur de û yanî neqeba di dewleta de vedibe. Wê gelek alozî jî rakiriban. Lê mixabin heta niha em karê xwe yê siyasî wekû xweyî em dikin. Em di hundirê opozisyona Sûriye de ne. Mekatibên me li eger li Bakurê Kurdistanê hene mekatibên siyasî ne. Îro em di hundirê welat de, di hundirê Sûriye de em tenê karê siyasî û mekatib ser erdê meseleyê eskerî û sînora û hidûd û wa em heta niha dûr in jê. Tirkiye jî wekû dewletek teamulê bi dezgehê fermî re dikin yê ser erdê yê ku bi tir hidûda wa dihemênin. Em hez dikin û em daxwaz jî dikin ku dergehek vebê ne bes ji siyasiya tenê re, ji naşita tenê re, ji hemî miletê me re serxet û binxet nemînê. Berpirs rijêmên desthilatdar in bi tir berpirs in. Rijêma Sûriyê di destpêka wê de xwest dest deynê ser mefasilê heyata siyasî hemî û tixwîba û Tirkiye jî qebûl nake illa kesê ku gumrikê gumrikê bidinê. Mesela mewdû bi tir mewdûê pera û iqtisad û û sefeqata ye rastî. Em ê dawa bikin bi rêya opozisyonê rêya îtîlafê û bi rêya encûmenê jî ku di Tirkiye di hundirê Tirkiye de dergehek vebibe fermî ji hemî kesî re. Em weka ke bi miletê Rojava îro em gerek Erdogan meyzêne em her qewetekî bihêz biye beka xwe ve biye beja xwe ve li ser vê erdê gerek yani nerîneke ferehtir me meyzêne û alîkî demokratî bêhtir ser me de meyzêne û qebûlkirina me jê re hebe û heta rêd neqeba me wa de vebê. Biratiya gela em çê bikin û yani ev meşrû ferehtir bibê. Ême wek yanî pirsyara we li ser Bakur û. Û ji ber çi em nikarin yanî wek enekese em alîkariya mesen fodê me şandê me ê diçin an siyasetmedar an kesê diçin û milê. Rastî em wek enekese tu ew manatiqen ew herêmên destê enekese de tu nînisan. Em hemû dizanin ew herêm bin destê xweseriya demokrat de ne. Ew îro ser wê de jî em hewl didin biriya hevalên min ê li wê de biriya enekese û mekatibê me li wê de sene û em ji hikûmeta Tirkî dixwazin. Ino teshîlata biqedimînin derînê vebin sane ji bo alîkariyê însanî jî ji bo çûnê tê jî. Beyne ma wextê bi rengê dîtin ser mistewa başûr eleqatê me wek Kurdistana Iraqê bo rengê belkî bi têtir em bikan alîkariya kesê kesê miletê xwe bigen û siyasetmedarê xwe jî bige derbas bib şekl rengê resmî çû wufûd û çû kesên û em ser wê yekê de jî em ê em wek enekese biriya îtîlafê jî biriya wîzara xarice Tirkî jî hevalê me ser va mesela set kirin em ê mihawele bikin xalnê vebin ê ê ê ser sînor ew bikevin bin xizmeta miletê me. Em dibêjin Encumena Niştîmanî em zanin îro em beşekin di di opozisyonê de. Gelek cara me daxwaz kiriya ji hikûmeta Tirkî Yanî daxwaz fermî hatiye kirin ji wek bêjin berpirsyarên peyebilind re inu sînor divê dergehnê fermî werin vekirin ji bo xatirê ev nuşata û ev xelkê ha bi rengekî wek dibêjin aştiyane û bi rengekî rasteqîn yanî derbasî karê xwe bibin derbasî rojava bibin derbasî bakur bibin lê mixabin heta niha Tu bersiv nehat nedana. Wek em zanin û gelek cara danûstandin hate kirin û di Kobanê û Efrînê de dergehên fermî werin vekirin. Lê mixabin heta niha ew dergeh nehatine vekirin. Wekî hûn zanin jî îro li Rojava û rewşek heye ew reş heta niha ne zelal e. Ew nezelalbûn dihêlê ku tiştekî fermî li ser erdê newê kirin û heta niha jî bûye wek astengîkî bûye Pirsgirêkek bi wek kêşekek ji xelkê me re ê ku bi rastî jî dixwazin îro derbasî bakur bibin di hazirbûna wa di gelek mesailê konferasatin, di mu'temerata de, di karê û xebata û çalakiyên siyasî de. Ev derdê me ye jî ku em jî dengê xwe digihînin bi rastî jî van dewletê navnetewî jî digihînin dewleta Tirkî jî ku bes van mumaresat û kiryarê xwe derheqa xelkê me de û bilexes û bi taybet xelkê me yên çalakvan ê sivîl ê ku bi rastî jî îro kar û xebata sivîltî didin meşandin. Em dixwazin îro di derheqa van kesa de hinek mîkanîzm û aliyat werin pêkanîn, çarekek ji bo vê kêşeyê werê dîtin û werê kirin.